Bibonaya hatina cejna çarşema sor an cejna serê sala ola êzidiyan Kurdên êzidî yên Rojavayê Kurdistanê ev cejin vejandin li gundê Dugurê yê girêdayî navçeya Amûdê. îro di vê şahiyê dar dixin bi navê mala êzîdiya ji bo çarşemba serê Nîsanê, çarşemba serê salê bijin sersala êzîdiya ye em gelkî kêfxweş îro em li vê de hazir in em we gotî serbest em cejna xwe dikin bi rastî ji vê cejnê de jî berî sêçar ji em karûbarê vê cejnê dikin em وقت بجي باقجا مالي دكن حازرة هيكا دكن رنگ دكن ام كليچا چكن ام وتي شيراني ام تينين وكدن ام بشرا چن سر تربا حتى رجا بجن ايرو وكيرو چارشنبه ام شاهي ابدار خن Ulgorî nerîn û baweriyên ola êzidiyan got di çarşema yekem di meha Nîsanê de li gorî dema rojhilatî xweda jiyan afirandiye û xwîn berdaye damara. Lewma êzîdî di vê rojê de hêkan rengîn dikin. وەکو rêv resmê vê cejnê destpêkê anîna hêkaya wek temsîla em bêjin gerdûnekê ya erdê dike bi rengê xwe av piştî kelandinê dibe bejayî û tê rengereng kirin wekû rengên buharê got çawa gulkê buharê reng vedidin dinya Nîsanê de di vê rojê de ûlo dixemilê û ziyareta ser goristana ya belavkirina xêr û xêrata ye her wiha li lalişê pêxistin yan jî nûkirina 365 çirayên گل توایی درگهن لال شتن دیخستن شنا سالکی نوا هر واد درکتنا ملت لسر امبیجن بخچا و گلستان وکی ایران بینن Merasîmên hevê cejnê bi beşdarbûna pêkhatî û olên deverê bi rêve çû. Weke peyamekê li ser wê jiyana hevbeş ya li deverê. Em jî ji Ewropa hatine ji Almanya çend rojekê li derê herêma Cezîrê Rojavan e em kêfxweşin cejna êzdiyan li derê li gundê Dugurê pîroz bikin hêvîdarin ev herêm hemû Kurdistan di aştiyê de di aramiyê de bijîn çand û kultura hevjiyanê di navbera hemû olan da û netewan de li Rojava li hemû Kurdistanê bi hevdira di aştiyê de bijîn. Hêjaya gotinê got ola êzidiyan şiwan olên herî kevnin li rojhilata navîn. û cejna çarşema sor ji wan cejnên sereke ne li cem ola êzidiyan. Dara berekat Kurd Satî News Gundewarê Amûdê.